پشتی رزگارکردنا کوبانê ji aliyê hêzên Kurdî û şervanên Artêşa Azad a Sûriyê ve du hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û yê YPG û YPJ û şervanên Artêşa Azad bi hev re ahengeke ji bo rêzgarkirina Kobanê li ser kaşê Miştenûrê li darxistin. Hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bi otomobîlên xwe li nava bajarê Kobanê yê gopiraniya xaniyên wê ji ber dijwariya şer û pevçûnan û bombebarankirina balaferên hevpêmaniyan û topbarankirinê hatin neroxandin geriyan. û cihê mayîna xwe li nava bajêr berê xwedanê kaşê Miştenûrê da ku ahenga serkeftinê li dar bixin. Li ser kaşê Miştenûrê jî hêzên şergeriyên Kobanê azadkirina bajêr bi fermî ragihandin. Belê bi navê Xwedê mezin û dilûvan em ev ro hatîne ser girê Miştenûrê em wek fermandeh hêzê piştîwanî li Kobanê mecalê deyne berdevkê berdevkê hêzê piştîwanî زور قهرمانەی دیوروکی تماریان کردیە خەلکی کوردستان گەلی کوردستان شەهیدانی کوردستان هەمویان شانازی ئێوە دەندەکەتن. û hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ala rengîn bilind kirin û siroda netewiya gelê Kurd Iraqî bigotin. Bajarê Kobanê bi temamî hata rizgarkirin lê piraniya avahiyan wêran kirîne û tevî vêyekê jî hîn xelk di nav bajêr de dijîn û rewşa wan jî gelek zehmet e. صار تقريبا 6 مع 7 مع البرد ودي جي عذاب جي برتنا جي Bajarê Kobanê beriya sê rojan bi temamî ji aliyê hêzên Kurdî û şervanên Artêşa Azad ve hat rêzgarkirin û niha şerê rêzgarkirina gundewarên wê berdewam dike û li gorî hêzên şerger li Kobanê wê hemû gundên Kobanê jî werin rêzgarkirin.